دوباره شب باش بینرین مجلس لشکری هیزن سوریا دموکراتیک قصد ایرو جویا ده نوا جویدن ده فرمانداری گشتی اندام فرمانداری او سازی لشکری دجوین ده حاضر بون آمده بون یک مجارن سرکه که هاتنا نقاش کرن او بو همو بویرن کو لهندری سوریایی او علاقه داری سوریه گشتی و باکر روشلات سوریه روژفین سرکین جوینا مجلس لشکری قصد بو تایبتی جی حتی گوتن کو و دیار کرن کو اوی لسر چارەسەریya سیاسی و پاراستنا پێک هاتەین هەرێما باکوور ڕۆژهەڵاتی سووریێ بە ئیسرار بن و یەک ji ئارمان جێوانین سەرەکەیە فرمانداری گشتی هێزن سووریا دموکراتیک قەسەدێژێ دیار کرد و خەبات و هەبدیتنê wan yê dinavbera herêmê û hikûmeta Şamê re berdewam dikin li ser bingehê peymana dehê adarê li hêlekê din jî hate diyarkirin ku xebat û têkoşîna wan ya li dijî şaneyên çetên Daişê bi hevkarî û hevalbendiya hêzên koalisyona navneteweyî berdewam e û li hêlekê din jî meclisê eşkere kir ku ji bo kesên ku erka xwe ya parastinê bicih neanîne biryara afwê derxistina. Meclisa Leşkeriya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi beşdariya fermandarên Meclisên Leşkeriyên Herêman, Saziyên Leşkeriyên Qesedê, Fermandarê Giştiyê Qesedê Mazlûm Ebdî û endamên Fermandariya Giştî civîna xwe ya asayîl darxist. Fermandarê Giştiyê Qesedê Mazlûm Ebdî di civînê de geşedanên siyasî û leşkerî yên li ser asta Sûriye û Bakur Rojhilatê Sûriye nirxand. Ebdî diyar kir danûstanê li gorî peymana dehê adarê bi hikûmeta Begwêz a Sûriye re berdewam dikin. Her wiha giringiya parastina agirbesta daîmî û pêşîgirtina provokasyonê ku hewl didin herêmê bikişî nava şer destnîşan kir. Di civînê de dosyayê navxweyî û rêxistinî tevî entegrasyona nava artêşa Sûriyê jî hate vegotin. Hate diyarkirin ku Qesedê amadeya diyalogan bi Şamê re bike û tavilê hemahengî bi komîteyên têkildar re bike. İşaret bu yekî hat kirin ku Qesedê hêzeke niştimaniye ku şervanên wê jî ji pêkhate û herêmên cudayên Bakur Rojhilatê Sûriyê ne. Di civînê de têkoşîna dijî çeteyên Daişê jî hat nirxandin. Hate gotin wê têkoşîna dijî Daişê bi hevkariya hêzên koalîsyona navnetewî bihêztir bikin da ku çete temamî werin qedandin. Hate diyarkirin ku wê parastina navenda ragirtina çeteyên Daişê jî xurtir bikin. Di civînê de biryara efûya giştî ji bo kesên ku neçûne noqteyên leşkerî û erka xwe parastinê pêk neaniye hate dayîn û ji bo çareserkirina rewşa wan jî derfet hatiye dayîn. Her wiha dosyayên gerêdayî pêşxistina asla şervanan û perwerdekirina wan jî rojevên civînê bûn. Di dawiya civînê de Meclisa Leşkeriya Qesedê diyar kir ew di çareseriya siyasî de bi israrin wekî vebijêrka sabît a ji bo misogerkirina ewlehiya Sûriyê û parastina gel nirxand. Heman demê giringiya parastina ewlehî û aştiya navxweyiya Bakur Rojhilatê Sûriyê û misogerkirina mafên tevahiya pêkhateyan destnîşan kir. Meclisê diyar kir wê ewlehî û piştevaniya aştiya giştî li Sûriyê bi hemahengiya şîrikê navneteweyî têkoşîna dijî çeteyên Daişê berdewam bikin.